Ji bo şermezarkirina armancgirtina artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundrew yên pêv girêdayî ji sivîlan re di êrîşa wê li ser Efrînê û bi taybet bombebarankirina karwanên sivîlan yên ku ji Kobanê û Cezîrê ber bi Efrînê diçûn û li ser banga Rêveberiya Xweser li kantona Cezîrê bi sedan şîniyên bajarê Qamişlo derketin xwepêşindaneke şermezariyê. Di xwepêşindanê de welatiyan armancgirtina sivîlan ji layên artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên tunderew şermezar kirin û daxwaz ji civata navdewletî kirin ku bi erkê xwe rabin di parastina sivîlan de. Em derketine bo piştgiriya ehlê me yê Efrînê û ev miletê me yê sivîl bo çûna piştgiriya miletê Efrînê bike bi tayara û bi dibaba û bi hawina ev miletê me yê sivîl hicûm kiriya, îstihdaf kiriya, birîndarê me hene û şehîdê me li wê dê hene. Em dibêjin Erdogan miletê Kurd yek e, heke Başûr bê, heke Rojhilat bê, heke Rojava bê, îrada miletê Kurd nehişkê. Ev derketina me, em derketina ji bo xatirê Efrînê, ji bo xatirê birayê me yê Efrînê ku duho şevê dîtir ku qesfeke eşwaî avête vî vî miletê sivîlî ku çûne piştgirtina Efrînê dikin. Bes însankî exlaqsiz e, însankî dijmin e, însankî ne ehlê Xwedê ye. Em vê çika Erdoganî ser gelê me yê Efrînê em şermezar dikin û em le'net dikin û le'net lê bibarê û em pişta Efrînê ne heta nuqta me ya talî. Em pişta YPG û YPJ'ê û Qesedê ne heta nuqta me ya talî. Îtisameke ji bona Efrînê û ew miletê me yê sivîl ê ku çûye Efrînê Erdogan wana qesif dike û em derketin vê îtisamê em wana şermeze dikin vê qesfa wana ev irhaba wana ser vî miletê sivîl û înşallah em ê wana bişkînin. Hêjaya gotinê ku ji destpêka êrîşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew li ser kantona Efrînê nêzî 177 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Li gorî Encûmena Tenduristî û Nexweşxana Efrînê û pirîna van qurbaniyan ji zarok û jin û kalan e. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.